Serokê Amerîka û Serokê Çînê du boçûnên cuda derbarê bazirganiya digel welatên Asya li berdem konferansa kardariya welatên herêmê nîşan dan. Serokê Amerîka Donald Trump di kombûna bilind a AIPAC da got, ew dixwazit rêkeftinên bazirganiyên duqolî digel her welateke li ser kenarê Pasifîk pêk bîne û bi tundî rêkeftina bazirganiya 12 welatên her du aliyên Oqyanûsê Pasifîk rexne kir ku ew rêkeftine li destpêka desthilata xwe hilweşandibû. I will make Ez dê rêkeftinên duqolî digel welatên Hind û Pasifîk bikim. Ew ên dixwazin bibine hevparên me li gor prensîpên bazirganiya hevseng. Em tevlî rêkeftinên mezin nabin ku bi zehmet e bêne bicîkirin. Serok Trump ew ê piştgiriya wî di nav xelkê Amerîka da lawaz dibit û li vê hefteyê gehişte nizimtirîn ast piştî partiya wî ya Komarî fermandariyên çendîn wîlayetan ji dest dan bi tundî hêriş kire ser Serokê Koriya Bakur û daxwaza hevkariya Çînê û Rûsya bo çareseriyê kir lê negot çareserî wê çawa bit. Earlier this week, Li demekî zûyê vê hefteyê li Seul min gotarek li berdem Perlemanê Koriya Başûr pêşkêş kir û min tevaya welatên xwedan berpirsyaretî bi yekgirtinî li hember Koriya Bakur hişyar kirin. Nabît pêşeroja xelkê deverê bibîte rehîna rejêma Koriya Bakur. Rêberê Çînê got têkeliyên welatê wî digel Amerîka li destpêka qonaxeka nû ye û soz da hevkariyê derbarê pirsa navokiya Koriya Bakur û pirsên aborî biket. Lê Çîn ewa piraniya bazirganiya wê ya here mezin li gor nexşên hikûmetê dête kirin, bawerî bi bîroka bazirganiya pirlayen heye. Bi taybet piştevanîkirina herêma bazirganiya azad di navbera welatên her du aliyên Oqyanûsê Pasifîk. Pêşveçûn ber bi cîhankirina aborî rastî astengiyan tên. Divê karekî xurttir bê kirin ku hemû welat û gelên tevaya welatan jiyaneke xweştir hebin. Ev dîtina ciwan ne zehmet e ku bibe rastî. Çaverê dihate kirin Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Rûsya Vladimir Putin li Vietnamê hevdu bibînin. Lê Koşka Spî ragihand çi kombûnên dualî di navbera her du rêberan nayête kirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.